دم باش گهدار و تماشاوان هێژا di basî roja îro der gelbeme. Partiya Demokrasiya Gelan HDP hîn ji destpêka salê ve berçavî çendîn rûdanên aloz hat. Amedeyiyên Kongreya Mezina Asayî sizayên dijî birêveberên partiyê nameya Demirtaş ku nabê kandîdê hevserokatiyê. Ev proseya giran çi kargeriyê li HDP dike û bijardeyên li pêş HDP çi ne? Ligel meyvanî basî rojê îro parlamenterê HDP Colemêrgê Nihat Akdoğan em ê şirove bikin û bigirne dest. Kek Nihat ji babeta ku raya giştî bi balkêşî di şopînê em dest pê bikin. Nameya hevserok Demirtaş gava hatî xwendin. Çi hest li gel we peyda kirin ve li ser bandora vê biryarê gelo qise kiriye? Bi rastî em ji bo gelê xwe başûr silav û hurmetê xwe pêşkêş dikin. Ji bo nava jî ku ev derfet dayîne me em spasiya xwe pêşkêşî we dikin. Bi rastî ku her hevalekî me ku di nava rêxistinên me de ku cih girtî jiyê ku bajar navçe û heta bigire heta serokê me yê gîştî bo me ku değerekî ku em bêjin bi rastî giranahiyekî mezin bû ku birêz hevserokê me Selaheddîn Demirtaş jî ku hûn zanin ev salek ku du mehe li zindanê de ku rehîn hatî girtin rastî name em çawa nebêjin name bandora xwe her hevalekî me ku name wa tê te xwendin bandorekî herî mezin ser me hevalê tu dike sergel dike Selaheddîn Başkan jî ku gelê Kurd başûr jî zane ku rastî ji bona Partiya Demokratîka Gelan ji bona HDP ku em bêjin xizmetê herî mezin barê herî mezin danin ser pişta xwe ku hem ji diasporayê bige hetanî ku dewletê ku di nava dewletê de gelê Kurd û tekuşîna û bête naskirin ku xizmetekî herî mezin da kirin lê min xabin ku birêz hevserokê me jî nameya xwe da ku berfireh fikiriya ku ser pir watedayî sekiniye ku ev biryare daye girtin ku ev biryar daye ku hem di girtîgehê da ku girtîgehê Tirkiyeyê da ku li Edirnê û partiya xwe ku li Enqerê li Colemêrgê wanê pirê vebe bi rastî astengiyê di gelekî mezin li pêşiye hebûn. Kek Nihat ve dizanî bû ku kek Selaheddîn biryarekî wisa girtiye yan ji we re jî biryareke neçaberî kirî bû. Bi rastî dengê we kêm hat ez dikarim carê pirsa we wergirim. Belê kek Nihat min pirsî gelo kek Selaheddîn ev biryara got girtî we berê dizanî bû ku biryarekî wisa wergirtiye an ji we re jî biryarekî neçaberî kirî bû. Bi rastî ku hûn zanin ku her roj parêzerê wan diçine parêzer her heftiyê her roj diçine sera ku ev nameya û ku em nav gelê xwe da jî ku bi rastî jî em vê vekirî bêjin ev ku komcivî nameya li Amedê nêzîkî mehek û nîvek û pêşan heme biryara vê wergirtibû rastiyan namê ku mirov bêje ku birêz Selaheddîn Demirtaş ku me hemûyan du roj pêşa ku civînê ku hevalên me agahiya wan ji vê meselê çibû ku hem ku pêşa me kongreya me ya partiya HDP ku ya mezin heye hêj pêşa ve ku mehek û penc roj ku mayn ev biryara hene girt ku partî ku karê xwe ku şêt karê xwe jî biket berfireh jî biket kongreyekî mezin jî ava biket çünkü hemberî wê rastî ku kar û xebatê xwe gel partiyê ku insanê zindanê da be rastî jî astengê mezin li hemberî û partiyê çêdibin partiya xwe neşêt her demekê saetekê rêvebirina wê ku biryar wergirtina wê de rastî gelek zor û zehmetî çêdibûn me hemûyan jî ku jiyana xwe da me ev dît ku bi rastî jî gelek astengiyê herî mezin li hemberî ku hevserokê me ku birêz Selaheddîn Demirtaş hate girtin ku hêj em nehatîne civîna Amedê ku em bêjin du roj pêşa hingê ku ev biryar bi nameyekê name dabû
parêzerê xwe ku ji partiyê re hat ev biryar em hingê pê hesiyan. Birêz Akdoğan Demirtaş wekî ku dê dest nîşan kirî profîla xwe ya taybet di siyaseta Tirkiyeyê de hebû. Gelo dûrketina wî ji asta biryardayînê ji HDP. Çi bandorê li xebata HDP dikarî bike yan ji we nirxandinên ki divê babetê de kiriye wekî HDP divan civînên xwe ku niha hûn li Diyarbekirê dikin de. Ê bi rastî ku em vêbêjin ku her hevalekî me di nava rêxistina ku Partiya Demokratîka Gelan da ku partiyê ku Bakurê Kurdistan da ku em vê vekirî bêjin her hevalekî me wateyê ku heye. Her hevalekî me ku giringiyê ku heye. Ku Selahattin Demirtaş ku bixwe jî hemû jî zanin bi rastî jî ku hetanî nihat siyaseta Tirkiyeyê da ku bandoreke herî mezin ku tu aliyê guhertina civakê da bige ji bona ku aştî û demokrasî wekeviyê ku pêş bikeve bedeleke herî giran da Partiya Demokratîka Gelan jî belkî naskirina wê nava Tirkiyeyê da jî ku tu şexsiyeta birêz Selahattin Demirtaş da bi rastiyekî watedayeke mezin ku em bêjin cihekî gelek girîng hebû ku îroke jî em dibêjin ku tu nava partiya me ya HDP da ku birêz Selahattin Demirtaş ku biryara ku tu nameya xwe da jî vekirî îne ziman ku ji HDP dûrketina û nîne te her bir ku em bêjin ji nihew pêda da Belê. ku her tiştê bête kirin ku parvekirina wê yekemîn ku gel birêz Selahattin Demirtaş dê bête kirin her hevalê me ku wekî her endamekî partiyê jî carê dîjin nava rêxistinê da nava partiyê da dê cihê xwe bigire ser vê ku mînaqeşayek jî ku qet nîne vê ji vekirî Keknî hat carê dîjî Belê. partiya wê Keknî hat duhî hevkarên min li kolanên Diyarbekirê li gel xelkê qise kirin. Dilgiran bûn xelkê digot ne bi dilê waya ku Selahattin Demirtaş dev ji hev serokatiyê berdê lê hin şirovekar dibêjin ku vekşandina wî nekandîdbûna wî ji HDP re baştir e. Nirxandina te eger ez bigirim û weka partî jî ve tu nirxandin divê babetê de kiriye gelo. Ê bi rastî em bêjit ku biryar ku hevserokê me ev partiyê ku me vekirîna ziman ku nasandina vê partiyê da ku wekî her hevalekê me ku barekî giran ketibû ser milê û ku yê vê partiyê ku partiya HDP yê ku herî baş nas ket ê jî birêz hevserokê me Selahattin Başkan bû ku hevserokê me bû rastî em vê bêjin ku xemgîniyek mezin ku em bêjin ku bila li hemberî ku biryara Selahattin Başkan ku ya şahsê û kesayeta û ku hatiye dan ku civak jî rastî ku hem di zindanê da mayîna win hem ku em bêjin nêzîkê di saleke du me ku naderexîne ber mehkemê ku zanim li vê derê jî xemgîniya herî mezin ku dîviya bû ku li vê derê hatiba dîtin ku çawanê ku hindaka der ji bona aştî û demokrasî ku bedelekî herî giran ku dayne ku zanin êk jî ku wekî hevalê me ku ew jî dihi biryar derheqê û da hate dayîn birêz İdrîs Palûken ku wan jî bi rastî di nava civakê da ku em bêjin ku Cezayirê hatî birin jî ku nêzîkî 17 salan bi rastî xemgîniyeke mezin çêbû divê alî da Keknî hat em werin ser bijardeyan. Em werin ser alternatîvan gelo wekî HDP. Niha di medyada sê nav têne dest nîşandan ku alternatîvên HDP ji bo hevserokatiyê ne. Navê birêz Osman Baydemir derbas dibe, navê Ayhan İlgen, navê Ahmet Yıldırım îro di medyada hate belavkirin. Gelo wekî HDP alternatîvek ji her sêya hûnê derbixne pêş yan li ser vê babetê hîn ve tu biryar wernegirtiye. Ê bi rastî jî ku em ji gotina we dawiyê dest pê bikin ku wextê me îroke ku di partiya xwe da me biryarek li hemberî vê ku sê van şexsandan tu wateyî ku em bêjin ya kongreyê namîne çünkü me got ku
her kese ku daxaza û ku nava HDP da ku siyaset bike hetanî ku şeva ku pêşiya kongrejî serlêdan ku dê nekirin divê alî da ku elbette çapemeniyê da derketina navê her sê hevalên me jî her sê hevalên me jî rêzdarin her hevalekî me jî ku jê dîtir hemû jî ezîzin lê ku di nava partiyê da ku îroke du roje komcivîna me ku ya li kampa me ku ya li Amedê da bi rastî em vekirî bêjin tiştekî wisan nîqaşa û nehatiye kirin tiştekî wisan jî nîqaş bête kirin ku îroke hêj roja pêşiyê da bi rastî tiştekî ku em bêjin li hemberî kongre jî bêrûmetiyekî mezin e ku civak dibîne ku em bêjin medya servê ku nîqaşa dete kirin ku hevalên me yek imzanın serokê ku em bêjin berdevkê partiye ku yêdî jî imzanin ku hevalê me pêşangê berdevkîtiya partiyê dikir yêdî jî ku grup ku serokê partiyê ku yê meclisê ye ku em bêjin wê derê berdevkê me ye wê derê kek nîhat te bi xwe dest nîşan kir ku hîn ji destpêka salê ve beramberî birêvevirên HDP sizayên giran hatine dan. Gelo ev yek tû peywendiya wê na bi hilbijartinên salê 2019 heye an hîn ji destpêka sala 2018 ve peyameke ji bo HDP ku em di meydana siyasî de rê nadin ku hûn azadane tev bigerin. Ebrastiyem ku roja pêşê da jî em vekirî vê bêjin me gelek ku televizyonê başûr jî ku me nirxandinê xwe dikirin me got ku ev hikûmete ku daxaza wê ya sereke ku wekî hikûmetê dînî ne wekî ku em bêjin partiyê hetanî nehe ku siyasetkin alaqada Tirkiyeyê de wekî wan nafikirin daxazekî wan heye çawanê ku em bêjin sala 1979 ku li İranê em bêjin şoreşa ku ya İslamî hatiye kirin döneme ku dema Hümeynî da ev hikûmeta henê jî daxazeke wê ya sereke heye hetanî hetan bi destê wan ku dewlet bête pirêve birin ku di dewletê da ji bilî wan tu kes xudanê biryarê nebin biryarekî ji wan cudatir neyê girtin li hemberî vê ku cihê herê asteng cihê ku xilasbûyîna xwe tê da dibîne ku cihê li hemberê xwe ku astengê derdxîne jî ku Partiya Demokratîka Gelan ku HDP ye hûn zanin 2015 da ku hilbijartina heftê Xizîranê da li wê derê ku ji hikûmetê ketina wan ku ji wê rojî hetanî îroke em bêjin ku bertekê wan li hemberî HDP li hemberî parlamenterê wê li hemberî ku şaredarin li hemberî siyasetmedarê wê bi rastî jî ku roja ku Birêz Selaheddîn Demirtaş ku nameya wî partiyê ra ku wê rojê çapemeniyê ve hatî parvekirin da wê rojê jî hem Birêz İdrîs Baluken ku em bêjin hevalê me yê ku ji bona meseleyê Kurd bête çareserin ku hevdîtinê 2 sal û nîvan kirin wê dîtir ku em bêjin hevseroka me ya partiya ku hereman ya DBP ku li wê derê Birêz Sabahat Tuncer 2 sal û 2 heyv 3 sal û 2 heyv ceza lê hate birin ku em bêjin dihan hevalên me ku îroke ceza lê tête birîn ê bi rastî em dibêjin ku îroke li hemberî me 2018 2019 astengê terî mezin daxwastan ku li vê derê ku nêrîna xwe li hemberî gelê Kurd nîşan den jî lê em dibêjin ku em ketîne rê em îroke tinê ku zilmê nabînin îroke kek nîhat ev îzolasyona HDP îzolasyona HDP ji meydana siyasî gelo çi bandorê li rewşa muxalefetê li Tirkiye bi awayekî giştî dike bi rastî ku çavekî azad çavekî ku mirov bêje ku îroke siyaseta Tirkiyeyê ku nirxandina wê ya ser wê ku gotina xwe dibêje Tirkiyeyê de ku îroke hem Bakurê Kurdistan'da hem qada Tirkiyeyê de ku îroke yê rastî ku muhalefetê dike ku rastiya dewletê ku em bêjin aliyê ku azadiya civakê de ku aliyê em bêjin ku civakî azad ku jiyan bike li hemberî kêmasiyeta ku yê pertek nîşê de ku bi rastî li hemberî wan muhalefetê dike
Partiya Demokratika gelane ku îro ke ne partiya ku CHP ye em hemî vekirî bînin ku li hemberî Başûrê Kurdistan jî ku wextê hikûmetê tezkere derê xiste jî ku muhalefeta îro ke dengê xwe dike ji bona kêmasiyan jî wê rojên jî wan jî destek dabû ku muhalefeta em bêjin rastîn jî ku ya diket Tirkiyeyê da ku dengê ku em bêjin civakan olan ku dengê ku bi rastî jî kesek ku li hemberî wan zilm û teعدارî tê kirin ji bilî ku HDP bawer bikin ku yê vê siyasetê dike ku di parlamentoyê de em dibînin gotarê tuandan dibînin civînê tuandan dibînin ku yê vê meselê tînte ziman ji bilî HDP nîne bi rastî ku li vê qadê ku li hemberî HDP ku hinde qedar dewlet bi şiklekî şit şiklekî rastî dijminane ku ser datin ev bandora xwe li kesê ku Tirkiyeyê da ku brenkî başa kek nihat niha ev babeta gotu digirê desta ku HDP nûnertiya civata nûnertiya pêkhateya nûnertiya Olandikê lê gava ku beramberî HDP efqa siza efqa taadetê kirin em dibînin got tu reaksiyonekî berfereh li Tirkiyeyê de xuya nake yani ew reaksiyonê got xuya dike jî di meydana Kurd de ye yani di meydana Tirkiyeyê ew reaksiyon xuya nake weke HDP hûn vê yekê çawa dinirxînin êve Brastî ku bawer bikin ku hevalê Tweyl ku yê Bakurê Kurdistanê xebatê dikin ku vê vekirî dibînin Tirkiyeyê da ku o hala hatî ku îlankirin ku o hala hatî ku îroke Tirkiyeyê da salek û nîv ser ra derbas bûn wekî o hala Fransayê nîne ku îroke sedan rojnamevan da hezaran siyasetmevan siyasi ku siyaset etken ku insanê me tindirdin her roj ku civakê de bi rastî ku ala ku Kurdistanê de em bêjin cihê ku HDP herî xurt tê da li hemberî civakê ku îroke bajarê me yê Colemergê ez mînak bidem rewş çawanê ye bi rastî mehekê da ku civîna partiyê da jî neyê girin ku îroke biryara waliyê Colemergê Parêzvanê ku yê Colemergê ku ev biryar daye. Keknî hat pirsa min ew bû keknî hat. Keknî hat niha gava ku beramberî HDP ev tade ev siza têne dan li Colemergê tepkî têne nîşandan, reaksiyon têne nîşandan. Li Samsunê, li Yozgatê, li Çorumê, li Balıkesirê, li Edirnê, li Kayseriyê, li Ispartayê tu tepkî li hemberî aloziyên ku li hemberî HDP têne nîşandan xuya nakin hûn dibêjin em temsîla pêkhateyan Tirkiye dikin bez di sahê de ê ku reaksiyonê nîşan dikin Kurdin. Min xwest ez nirxandina wê serveyekê bigirim. Bi rastî ku em bêjin ku mesele îroke ku Tirkiyeyê tê te jiyankirin ku Colemergê jî ku îroke em bêjin şiklekî cuda ku o hal ku em bêjin rewşa awarte ku Colemergê tê te bikaranîn ew rewşa ku em behsê wê dikin ku ew bajarê te gotê bi rastî ew bajar tu xwe jî zanî ku li wê derê yek rengiyek heye ku em bêjin wekî HDP wekî gelê Kurd elbette ku em li hêviya wan nasekinin min xabin wextê ku ew derketine kolanê mesela wan jî çareser bi ku yê Yozgatê em jî vê dizanin lê bi rastî dijminatiyek wisa sadan salan êxise mejiyê wan da ku kuştina her Kurdekê belkî keyfxweşiya xwe li wê derê de dava kirin ama Colemergê ku em vê rewşê bêjin ser sunûrê Kurdistanê bi rastî ku o hala ku em bêjin rewşa awarte ku ya salek nîve ku tê te bikaranîn şiklekî cuda birê veçî wê derê de me got ku îroke gel 10 kes 20 kes bi rastî neşin bêne ba hevdûtir. Yani ku bêne ba hevdûtir roja paştirîn ku saetê siharê de ser malê wan de bi rastî digirin. Keknî hat ev yek wêneyekî destnîşan dike ku niha şirovavan wisa dibêjin berê muxalefet li Tirkiye bihêstir bû ji derve dengên lawaz dihatin. Niha berova jî ye. Tu çawa dinirxînî? Bi rastî wisa ne yani em bêjin ku îroke ku siyaseta gelê Kurd ku yê îroke wê em bêjin muhalefetê diket ku
mesele da ku partiya devlet avakiri ku devleta cumhuriyeti gelek ile hemberi tişte ku gemasiye Türkiye'de gelek denge xana derixine İroke mesele da ku ya denge xana derixine le hemberi wan ku aliye hukuk da ku aliye mafi mirovan da ku aliye ku rojnamavaniya ku azad bete kirin da ku ye denge xana derixine ebrasti Türkiye'de ku ambejin Kürt manu havale tuan ve ditir bisadan ku insanı Türkiye'de ku azad fikrin ser meseleyi muhalefet etkirin rojnamavan ku aminimejin ku veki brastici civake da kadru kıymete ki van hey rastici bona peşeroja Türkiye gotuna xwed got ku muhalefet jiyanek bike kul hemberi hükümeti bertek etxan nişandan İrokep hazaran insan derketiyej Avrupa'yı ku İroke meze biken ku çapemeniya Türkiye'yi hüncveki çaveki ku azat de meze biken yek denge yek renge yek gotuna ebrasi kul vederi insanı ku muhalif ku denge xwe derbixine veki rewşa berenîne ku emil vederi da jber hindet bêjin tek nihat ez tême pirsa xwe dawî niha û amadeya kongreyê yek dikin rengiye yek denge niha û amadeya kongreyê dikin Türkiye ber bi hilbijartinê ve diçe gelo wekî HDP ji were blokeka Kurdistanî zêdetir di rojeva ve de yan jî wekî heta niha profîlekî ku HDP partiyekî Türkiye kîjan ji wa bijardeyan zêdetir hatiye rojeva kongreya ebrasti ku meroja ev proje ku em behsê etken projeyê HDP ku projeyekî ku em bêjin hem Kurdistan û ku hem meseleyê rojavayê Türkiye jî ku çareser bike. Çünkü em zanin ku roşilata navîn da bi yek rengê xilasbûyîna tu civakan nîne. Ku bi yek rengî ba ku mesele gelek welatan hatine jiyan ama çareserî minxabin pêk nehatin ku yek ku ji bona yek ku renk xilas bibe lê ama ku rengê dî azad nebe ku civakê dî azad nebe ku olek dî azad nebe ku tu alî da ser da jî ku roşilata navîn vaxtê mirov jiyan bike bi rastî vê gotina mirov xilasbûyîna takekesî ya şahsî bi rastî nîne ku îroke ku HDP jî belkî ku meseleyê Kürt hatiba çareserkirin meseleyê Türkiye'yê dî jî hemî peysanetan ne çareserkirin lê min xabin ku nêzîkatiya ku îroke ku Türkiye'de ku em bêjin Avrupa'da jî ku li Amerika'ya jî mirov nêzîkatiya wan hemberî mesela netewî ku ya milletan dibîne rastî xeteriyê gelek mezin tê de ku em bêjin ey ki başûr ku meseleyê hatî serê gelê me başûr jî yekî ji wan bû ku meseleyê em bêjin Katalonya'ya jî hatiye jiyan dayîn ku vir rengî bû em ji ber hindê dibêjin ku mesela Kürtçi yekem mesela meya HDP yekemîn ku mesela ku bête çareserkirin ku rêzîknameya partiya meya HDP'de mesela Kurdana û ku ya aliyê dîja ku meseleyê Türkiye'de ku yet ol û civakê dîjî ku sereketê de ne partiya HDP ku ne ji bona ku Türkiye'ye tine ji bona roşilata navî jî mînake kerî mezin e. Belê gelekî spas birêz Nihat Agdoğan parlamenterê HDP Colemêrgê ku ji Diyarbekirê tûlgel Dema. Temaşevanên hêja em hatin dawiya bernameya îroya basîroj heta bernameyek dina basîroj her şat.